Bîner û temaşevanên bernama Civat li her cihekî bin. Ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me ya vê hefteyê ya bernama Civat taybet e bi dawên pêşhateyên hevkêşa siyasî ya Rojavayê Kurdistanê. Em car bi gel her yek ji Mamoste Nûrî Birîmo Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê û her wiha li gel Mamoste Fewaz Mehmûd Şirovekarê Siyasî û Husên Qasim Siyasetmedarê Kurd wê were gotûbêjkirin. Mamoste Nûrî ez ê mijarê cem te dest pê bikim. Ew sedem çi ne? We kirin ku hevkêşa Rojavayê Kurdistanê hevkêşa siyasî roj bi roj aloztir bibe û bi tenê ji bo hevkêşa siyasî ya Rojavayê Kurdistanê welatên navdewletî jî hatine ser hêlê û bi cidî jî kar dikin. Di heman demê de sînaryoyên nû têne pêşbînîkirin dema ku Serokê Wîlayetên Yekgirtiyên Amerîka Donald Trump twîtekê belav dike. Li gel her twîtekê sînaryoyeke nû tê pêşbînîkirin. Li gel her lêdwaneke berpirsekî Amerîkî şiroveyê nû ji rewşê bi giştî re têne kirin. Spas. Yanî bi rastî ew krîza Sûriya, tebîeta krîza Sûriya hat gorîn. Pêştir pevçûn di nav Sûriya de bû. Belê. Niha pevçûn li ser Sûriya ye. Yanî Sûriya bûye ruqetik şetrenc. Pevçûna nav Sûriya ev hêzê di nav de û Ceyşul Hurre û xeyrî wan e. Niha pevçûn ser Sûriya ye, hêzên nêvdewletî ne. Bi taybetî hêzên îqlîmî ne, dewletên îqlîmî wek Tirkiya û Îranê vana fêr bûne ji 1500 î de, sala 1500 î de bêtirî 20 îtîfaqiyat, hemahengî navberê Sefewiye û Osmaniye çêbû. Belê. Her demek derbas bû sînora resim dikin. Niha fakterên hemû yanî ê ku şer dikin li ser erdê Sûriya, Tirkiye û Îran e û hêzên nêvdewletî ne. Îhtîmamek nêvdewletî bi kêşa Sûriya bûye, bi krîza Sûriya bûye. Di nav de Rojavayê Kurdistan e. Belê. Yanî em tu ji tu nikanî ji hev du cuda bikî. Krîza Sûriya tebîetê wê emnî ye, şerê îstîxbaratî ye. Xuya dikê beredawiya xwe derê. Hinek dibêjin wê bimîne Sûriya ku nizanim destûr û tiştekî wisa. Lê sîgnalên herî muhtemel yan sînaryoyê hemî herî muhtemel ku eger perçe jî nebe Sûriya bibe menatiq nifûs. Belê. Yanê evê ku dibê yanî şereke li ser erdê Sûriya dibê. Îran dixwaze xeta berê Tehran, Bexdad, Dîmeşq, Beyrût bi hev kînê. Hîrarşiyayî. Tirkiya tiştekî din dixwaze. Tirkiya dixwaze wek berê Dewlel Osmaniyê heta ku bû bi hicet xeterê PYD û nizanim çi. Ka Îsraîl çi dixwaze? Lê aniha li va dawiyê teqrîben taze bûne du mihwer. Îran, Nîzam, Rûsya û ev şeş heft cemaetê eskerî mîlîşya li li ji Îranê re îş dikin. Em bêjin mîlîşyatê Îranê ne, ê Iraqî ne, ê Ceyşê Nîzam e, Rûsî ne, Daiş e, PYD ye ev hemû ji Îranê re îş dikin. Bilîzafê wê çend roj din xuya bibe Cebhetû Nusra jî ji Îranê re îş dike. Yanî elaqetê Îranê tev Tenzîm El Qaîdê, temwîl, xeta yanî ew jî ew jî çend rojekî dî. Ji xwe ew twîterên ku texrîdatê Trump ewana jî mecbûrîk Emerîkî ye. Yanî Emerîka 2000 Leşkerî xwe di nav Sûriye de hebû, ew di hezara dît muhasere. Yê herî nêzîk jê ve YPG bû, yê herî xeter YPG bû li ser we, ser cêşê Emerîka. Aniha Cemîl Bayêq û Murad Qereyîlan didin ragihandinê, aşkere dikin. Dibêje ême wextê Emerîka dijî Îranê rawestê em ê şerê Emerîka bikin. Yanê Emerîka kir û nekir PYD ji Qendîlê biqetê neqetê, ji Şamê biqetê neqetî. Ji Tehranê biqetê neqetî. Ez dibêjim. Amerîka mecbûr bû planê bigore, ne ku ji Sûriya vekişiye. Vekişiye û venekişiye. Planê bigore çawa? Wextê planê bigore, hemahengiyê xwe bigore, hulefayê xwe bigore. Îtîmadê ser Îsraîl bike, îtîmadê ser Tirkiya bike, îtîmadê ser pêşmerge bike. Gelek gorankarî bi sur'et çêdibin. Ya herî muhim PYD gelek tengav e. Belê. Û bere dawiya xwe darê. Eger rejîm werê PYD namînê. Wê sîstemek din, eşaîr in, ereb in, be'sî ne wê hukm bikin. Eger Tirkiye werê dîsa namînê. Eger eger çi bê PYD şixulê xelkê pê. Eger hemahengîk navberê Amerîka û Îranê bibê dîsa PYD namînê. Bi nisbet tiştê John Bolton û Tirkiye û nizanim çi. Ez dibêjim Tirkiye xwestî tesrîhatê John Bolton xelet tê bigê. Xwestî xelet tefsîr kir. John Bolton dibêje em qebûl nakin Tirk derba bila Tirk derbas bê yani tiştekî wa bes nabê hulefa ê mexê nabê li Kurda xê hulefa ewana peyva hulefa tefsîr dikin dibêjî gotî li hulefa ye hulefayê van çi ye YPG ye. Belê. Ji roja YPG Pêşmergê Kurdistan yan leşkerê roj refd kirî Emerîka nema teamul dikî bi YPG re. Bi tu awayekî? Ne wê wê ne bes wa destpêşxeriya Emerîkî refd kirin. Nehiştin pêşmergê Rojava herin. Tevî Tirkiye jî di wê di planê de belkî razî bû û pêşniyara vir bû. Refd kir. Ne tenê wisa, Cemîl Bayîq û Murad Qereyilan rojane dibêje ê me em dudî Amerîka ne û YPG yanî PYD ye û pkk yanî PK yanî vana. Ez dibêjim Amerîka destê xwe Ji wa hêzên berê wek YPG vê re dan ser destê xwe ji wan şuşt. Amerîka mecbûr e wê îtîmad kê ser eslafên din. Te dî John Boltonê xwe şandin Îsraîl û şandin Tirkiya. Belê. Û ev xîlafatin sethî naverê. Yanî niha Amerîka hewl kê dike ku Tirkiya ji cemaetit Soçî cuda bike. Yanî gelek biha ye. Yanî ev îhtîmamê Niha bi Rojavayê Kurdistan û Ecela û komelgeha nêvdewletî lê heyêrê û Amerîka ev krîza Sûriya tetwîr bûye. Rojhilat jî, Rojavayê Kurdistan jî ew jî bi krîza Sûriya re gelek sînaryo hat hene. Belê. Baş e mamoste Hisên pirsek di vir de heye. Amerîka piştî standina biryara vekişana hêzên xwe guhartinek di siyaseta wê de hate kirin weke Lindsey Graham sînatorê Amerîkî dibêje Yek ji daxwazên Amerîka di dema niha de bi destxistin ango garantiya parastina Kurdan e ji Tirkan. Bi nerîna te Amerîka heta çi radeyekê cidî ye li ser vê daxwazê ji Tirkan û yan jî weke behane bi kar tê ji bo paşxistina vekişana hêzên xwe ango armancine dî jî hene? Belê, dema te baş bê û dema te temaşevanên te jî baş bê. Gelek spas mamosta. Belê te dît yanî Rojavayê Kurdistanê yan Rojhilatê Feratê hemî tê eyarkirin gorî twîteratê Trump. Twîter hin siba derdikevin hin nîrwa û hin êvara derdikevin. Ew twîterat jî yanî car bi car ne wek hev tên yan wela şêweyên gotinê ne wek hev tên. Belê. Em ê dest pê bikin ji vekişandinê, piştre ji vekişandina hêvî, piştre ji vekişandina hezir. Em dest pê bikin ino me DAIŞ tune kiriye û em piştre em ê vê yanî muhimmat beqayê DAIŞ'iyê mayî em ê teslîmî Tirkiyê bikin û teslîha wan dawiyê Kurd hulefa ê me ne. Teban Twittera Trump yanî çiştek hêla Kurd tevnî matmayê dibêjin ne tenê Rêveberiya Xweser. Ji ber tedî tiştek yanî ne di ne di bala tu kesî de bû. Ne di bala îdara Emrîkî bi xwe de bû yanî wezîrê berevaniyê Emerîka îstîqala xwe bidê tiştek mirov lê disekinê. Nûnerên Emerîka ji bo koalîsyona dijê terorê îstîqala xwe bidê tiştek cihê sekinê ye. Ji ber ez vê dibêjim yanî hê biryara sedî sedî biryara sedî sedî vekişandina Rojhilata Firatê wext jê re divê û yanî wek dibêjin cedwel zemenî jê re divê û nexşe rêk jê re divê hên melamihê wê nexşerê nehatine xuyakirin. Belê. Ji ber wexta dibêjin hulefaê me jî yanî eynî wextê behsa Esedê dikin û em xwe gelkî nexapînin. Behsa hêzê Sûriya Demokrat dikin yê ku hevbend dibûn di şerê terorê de. Ez zêde nakim ser mamosta Nûrî Brîmo tişta gotî kerem kirî gotî tenê ez bêjim no fakterê kurdî jî fakterek gelkî muhim e di hesabatên nav dewletî de li rojhilatê Firatê. Aniha yanî heger ne fakterek. Jêdera wê faktera kurdî bihêzbûnê, jêdera bihêzbûna faktera kurdî çi ye ku heta weke îro jî neye kirêzin? Ez ê eyn bêjim, belê ez ê eyn vê bêjim yanî şêwermendê Emerîkî şêwermendê yanî yê ewlehî yê Emn el-Qewmî l-Emerîkî John Bolton wexta dibêje eşkere dibêje divê em ji dev xulefayê xwe bernedin, eşkere dibêje divê yanî vekişandina me hinek garantiyên Tirkî hebin li Kurda nexin. Belê. Û tehdîd dike yanî tehdîd dike kî ye? A niha berî de berî yanî saetkî didoan John Erdogan qebûl nekir John Bolton re rûnê li ser vê daxuyaniya wî. Lê ez ê eyn vê kere wek te kerem kirî gotî ez ê eyn vê bêjim yanî. Mamosta Nûrî Brîmo nûnerê ENKS'ê ye li Herêma Kurdistanê ye û berpirsê yekê ye ENKS'ê li Herêma Kurdistanê ye. Ez bêjim jê tê xwestin di vê demê de taban ez ê ne şîreta camêr bikim ekîd wek me têgihiştiye wek me hemberî betir dizane. Bes ew xîtaba tes'îdî bi aliyê rêveberiyê de wek pêşxeriyên hene wek yanî hinek hewldan hene ku hinek çareserî bê kirin û mala kurdî bikeve ser hevdû. Ez dibêjim gereke hewldan di vî alî de bên kirin. Çiqs yanî fobiya tirfobiya kurdî ji aliyê Tirkî ve ev fobiyek ne girêdayiye tenê bi mewdûa rêveberiya xweser be. Bi dehên mîsala hene tesrîhatên berpirsên Emerîkî yên payebilind yê yên Tirkî payebilind hene şerên tecrîbê kurdî dikin. Çiqas xîlafatê me PYD'ê re hebin wek menzûmek şumûlî wek menzûmekî em wek îdeolojî qebûl nekin Ez dibêjim di vî wextî de xîtabek tiştî hate pir vê xîtaba mamosta Nûrî Birî û Kerem Kirî gotî. Ji xwe divê em fêm bikin yanî mewdûa girêdana PYD pkk re ez bawer nakim heta niha em dîkî sewa veşartî bi destpêkê çek dabin PYD piştre ji wa re xuya kiribe ino parçeke ji pkk. Ez ê eyn vê bêjim Amerîka dîfa'ê di ber PYD de dike ne tavê jê de yanî ez dibêjim bunya PYD û bunya rêveberiya xweser ji Amerîkiya ji me bitir xuya ye û her kesekî tê de yanî ji cem wana ne gelkî xuya ye. Belê. Belê. Baş e mamoste Fuazê berê xwe bidime cem te. Ez dixwazim bes li ser lêdwanên Donald Trump serokê Amerîka û Erdogan ku pêşwaziya John Boltonê kir razî nebû. John Bolton jî bi acizî ji Tirkiye çû derê ango berev welatê xwe çû. Donald Trump got ku Tirkiye wê li şûna me şerê DAIŞ'ê bike, wê li şûna hêzên Amerîkî Sûriyê bigire. Niha Donald Trump û di heman demê de îro Wezîrê Dervê Amerîka Mike Pompeo got ku Donald Trump soza parastina hevpeymanên Amerîka yên ku şerê DAIŞ'ê li gel Amerîka kirine li Sûriyê daye Trump. Donald Erdogan dibêje me ev sozên bi vî rengî nedane Donald Trump. Ev tenaqud berovajî di lêdwanên her du serokan de ku li pêşiya dinyayê ev e demeke weke du hevpeymanê sereke têne xuyakirin ji ber çi ye? Belê te dî ew got yanî li ser Twitterê ew texrîda Trump yanî bû problemek yanî bû mişkilak yanî navbera wî bi xwe û wan dezgehên Emerkî ê pêlana wa zelal e bi nisbetî Sûrî yan bi nisbetî van kiryarê dibin. Xuya bû nav wî û şêwirmendê wî yan dezgehên bi ser mesela Sûrî sekinin îşkal çêbû, newekhevî çêbû. Evaya diyar e evaya. Bes ana encamê wê jî hene ana peyda dibin. Yanî wextê telefona nebera wî û Trump û Erdogan ma bi telefonekê ev meselê wilo qet zelal nabin yanî. Bi telefon kê ev mesele çare nabe. Ji ber wê jî ana kat bala xwe bidê ev bi hacetî lêvegerikê û danîna pîlanikê bi nisbetî heger Trump ew ruhnaya kesk daye Tirkiya ji bo derbasbûnê ana jî lê vedigerin. Dibê em dixwazin yanî kontrolkirî be yanî xuyayî be û zelal be bi çi şêweyî ew derbas bûn. Taban du nuqta li vir ez dixwazim tewdîh bikim. Yek jê yanî bi rastî vekişandina hêzên Amerkî û ew valabûna çi li cem Amerkana û li cem Ewropiya diyar bû gelekî bi ziyanê bi wî şêweyê bibe lazim bê dagirtin bi şêweyekî rehetîkê cem wa bixuliqîne bi nisbet DAIŞ û Îran. Bi nisbet Tirkî yanî ewî ruhnayî stendiyê bi derbasbûnê. Lê îro ro mayî li ser bi çi şêweyî derbas bî yanî ew şeklê pê derbas be wê çawa be meselak mezin îro heye yanî xuyayê ber çavê yanî kuştin û mesela Efrîn û tedî wek nemûne yanî bi nisbetî li Cezîr Fe ev jî cem Ewropiya dîsa jî yanî alozîk mezin ji herêmê re yanî. Fe ji bo wê disekin. Tesewira min ev kêşe wê berdewam bike hinkî ta karibin Amerkî û Tirk bi hev re bigihên astikê çawa derbasbûnik çêbibe. Li cem min jî behwerî heye her ew derbasbûn her heye lê Pêre pêre projeyek di hazir dibe mamoste Nûrî jî yanî anî ziman yanî mewdûê avakirina desthilatekî nû bi kurd, bi ereb, bi mîlîşyat, bi eşair li hazir bibe ji bona yanî ew rola her aliyekî yanî nemûne wek tirkî kêm be yanî ne bi xurtî derbas be yanî Ji ber tesewura min jî yanî Amerîkî dixwazin her hêzekî zeîf be ne xurt be yanî ew herêm bimîne di bin destê wa de yanî ne herêm jî û Sûrî jî bi tevayî bimîne di bin kontrola Amerîka de bêhtir yanî ew ê dixwaze. Baş, pirsek di vir de heye. Mamoste eger hat û em bêjin Ev razîbûn nerazîbûna Donald Recep Tayyip Erdogan ku pêşwaziya Bolton nekirî. Nayê wateyê ku nakokî navbera Amerîka û Tirkiye de wê dest pê bikin bi awayekî berçav jî ew soz in ku Donald Trump ji Erdogan re dayî wê bi tenê mênine gotin bi tu awayekî nakewne bi were cibicikirnê de. Wela ez dibêjim ne ew ne ew yenî ne ew gotinana ille sozik heyî û ille rolik hatî dan bo tirka ez xwendina min jêr ew e ez zanim pê hazirkirin jî bi heya çi astê û Tirkiya nêta wê ji ku heya ku yê ew gelek fire ji xwe re dixwaze lê Emêrkî û Ewropî îro wê hemahengiyê dikin ji bona ew rola û yan ew derbasbûna wa Kêm bi, ne zê, ne bûyî şêweyê fire be, karibe herêmê gişî têxe bin destê xwe de û karibe meseleyê kuştinê zêde bibin. Dawî jî ez dixwazim ew ê bêjim yanî kurd erê gazinê me meseleyê Camêr Hisên jî tedî anî ziman mewdûê nû îro ro yekîtiya kurdî û ew bi rastî ez bi qasî ew rexne mewdûê de rêveberiya xweser û kêmanî û her kes zane wêna îro ro Ez dixwazim bêjim ew qurbanî hatine dan fêda ku wê heye yanî bi qasî em nerazî ne ji wê hecm yanî hejmar hejmara mezinî kurd hatine kuştin wêranî çêbûyî beramberî wê me çi encam stendî gelek ne ber çav e lê meselê danîna wê qurbaniyê îro li cem Ewropiya û Amerîkiya sedemeke tên vê daxwaziyê dikin ji bona parastina kurda ji bo çi? Bi rastî Kurd yanî min destpêka vê ez yanî ez ma Sûrî vê kêşeya han jî gotî û ez niha jî dibêjim Kurd sînorek e, Kurd dîwarek e, Kurd hacizek e ji ber du tişta, ji ber derbasbûna DAIŞ û Tirkiya û Ewropa û xeyrî Ewropa yanî tê hesêb Kurd sînorek e di ber wê de nahêle DAIŞ di nav war derbas be. Derbas bi Tirkî. Tirkî îro de qapî bi nisbetî derketinê ye. Di do Kurd ta astikê sînorê Iraq jî diparêzin yanî derbasbûna Îraniya meselen. Yanî bi rastî ew jî dibe îtîbarek û Kurd karin sînorê wê bin jî nehêlin Îran wê rola xwe mezin bilîze. Fe ji bo wê îca ev mesele tê kirin. Bi hacetî hêzekî xurt bi hacetî Amerîkaya û Ewropayê tertîbikê yan Pêlaneke bi nisbetî mentîqa Rojhilatî Firat bê danîn bi heys û ne DAIŞ ne Îranî rola xwe tê nebînin. Belê. A. Baş. Mamoste Nûrî dixwazim di destpêkê de çi metirsî ji encamdana operasyona leşkerî ya Tirkî dihate pêşbînîkirin heta ku Amerîka rijd bû li ser destxistina garantiya parastina Kurdan? Donald Trump dawîn lêdwana wî ragihand ku got ew ê navçeyê piştî vekişana hêzên Amerîkî radestî hevpeymanên xwe bike. Ew hevpeyman kî ne di dema niha de ango wê kî bin di dema pêş de ku Amerîka wê deverê bi giştî û di nav de deverên Kurdistanê radestî wan bike kî ne? Zanê ê min ez jî teqrîben wek mamoste dibêjim. Mueşîrat giştik dibêjin wê Tirk ku Tirkiya derbasî nav erdê Sûriya bî. Belê. Û wê li ser du du qonaxa wê Kobanî û Til Ebyadê û Serêkaniyê paşê mentiqê Cezîrê. Ta ku tecrûbeya Efrînê tekrar nebe û Amerîka tawanbar nebe, Amerîka ji Tirka re dibêje derbas be, bes li Kurda me de, hulefaê me ne. Tiştekî din heye ez hez dikim wek melûme bêjim. Kerem ke. Amerîka terkîz dike no va carê wextê Tirkiye derbas bû ne ku Ceyşul Hur teslîm bibe. Hêzik ji eşaîrê erebî, ji pêşmergê roj û ji hinek ji qesede ê ku ne bi Îranê re. Belê. Ew jî safî ne, Amerîkan wan nas dike kî ne. Yanî wek ji dêvla milîşyatê întîqam ji Kurda dikirin li Efrînê, hinek din Amerîka jê razî, Tirkiye jê razî, Herêmî Kurdistan jê razî bi îtîbar taxim e, cîran e. Amerîka bi wayî tîcahî de daşû. Û ji ber wê Amerîka hez dike lîskê wextê bi Tirkiye re bike. Te dît Trump telefonê kir, ela esas îro siba derbas bê, tecîl kirin. Di ez dibêjim yanî lu'bet di qonaxekê de ye ku çawa tertîbat bibin. Îca Îran heta kijan derecê razî ye? PYD heta kijan derecê ê razî be? Cest nabdik ji PYD re bû. We niha dîsa mamosteyê bê hûn tesîdê dikin. Ême ji roja şoreşa Sûriya çêbûye û heta roja îro Em tim mubadir bûn ba bo rêkeftina nav mala kurdî. Yekrêziya mala kurdî gelek li ba me muhim bû. Me got em birakujiyê nakin. Me her tiştek qebûl kirî. Û rêkeftina Hewlêrê yekê me kir, rêkeftina Hewlêrê duyê me kir, rêkeftina Duhokê mubaderat ê me bûn. Û em dîsa em poşmam nabin. Bes ev propagandê va rojê dibê, ev va rojana dibê. Yanê weke eno PYD rêkeftina mala Kurda dixwaze û em jî direvin. Ne we ye. Heta niha mesela îtîfaqiya Duhokê baştirîn îtîfaqiya bo me bû, bo wan bû, bo xelkê Kurdistanê bû. Desteyek bilind siyasî, desteyek bilind eskerî, leşkerê roj, zaîdiyê wan, pêkva ceyşikî kurdî wetenî çêbibê. Desteyek îdarî, Hemû tişt parvekirî bû û bi serpereştiya cenabê serok û bi pîrozbahiya Emrîka. Belê. Û ji ber wê Emerîka hînga hêşt pêşmerge jî herin Kobanê û tiştekî gelek pîroz bû. Derbasî wa sînorî bûn refid kirin. Nekirin. Yanî ew mubadera PYD li erdê xist. Mubaderê diho pêr Emerîka dibêje bi leşkerê roj bila derbas bê. Madam tu dikê qerebalix tu dibê yaxî Tirk hat wê me bixwe. De bila leşkerê roj derbas bin wa sînorina nehiştin. Yanî destpêşxeriya Emerîka refid kirin. Ya cenabê Serok Mesûd Barzanî refid kirin. Pênc şexis, min rê ji her kesekî re heye, pênc şexis musteqil teklîf kirine de ka here PYD û ENKS li hev bînin, sulh ke. Na bira, ji bo tu pênc şexis musteqil, pênc mesûl reqem yek di PYD de, pênc mesûl reqem yek di ENKS de. Bila bila li hev bikin wê me em tiştekî naxwazin îtîfaqê Dihokê. Belê. Mekteb vekirine, çend heval me ji hepsê berdane ew ji bo xweşkirinê etmosfîr mabenê me. Bes wek şert û merc, ma meqûl e ême em bêjin welahî 8000 pêşmergeyî me li Herêmî Kurdistan rawestîne û ê dika. Ê ser çi em herin bin konê PYD? Gereke leşkerê me derbas bin, gereke şerakeyê heqîqî îdare çêbibê, gereke desteyek siyasî navberê me û wan çêbibê. Wisa rêkeftina mala kurdî bi vî şeklî dibê, ne propaganda û û çendik derdikevin ser tilfizyonatê wan meselan eger ême û nav lê dinin tesîd, ewena derdikevin me texwîn dikin, sukûk-il-gufran we texwîn ser me bela dikin. Nefs wa lijnê wan teyîn kirî rêza min jê re heye. Yekî di heyatê xwe de ne di nav hereka kurdî de bû, şûî ye derketî dibêjê qiyadatê ene kesê geleciya dikin. Gela nizan ez nizam yanî bi lehca Cezîrê gelaciya dikin. Gelacî. Gelacî kî ye? Tu kî kê kê heta niha gelacî ji ne yanî tiştê wisa ne baş in. Min aniha peywendî kir. Tenê Yek ji wa lijnê derbasî ba hevalekî me yî ji seroketî enekesê bûye çarikê vê re rûniştî gotî mubadera kana de ka werin li hev rûnin. Yanî hîn ni werin li hev rûnin. Ê baş e wek lijne çi hêz xwe li ser herdê heye ferz yanî destpêşxeriya cenabê Serok Mesûd Barzanî têk destpêşxeriya Emerîka nekirin. Wê pênc yanî em hêvî dikin. Ev qonaxê ku niha em tê de ne qonaxa propaganda ye. Belê. Qonaxa nuqte werin ser herfa û em bi hev re fe'len rêvebiriya mantiqê bikin. Eger, eger fe'len ha wekî dî eger ecenda tê din in ew tiştekî dî ye. Baş. Mamoste Hisên, Weke mamoste Nûrî û mamoste Fawaz dayê xuya kirin ku egereke mezin heye Tirkiye derbasî deverê bibe û di heman demê de egera vegera rejêma Esed jî bo navçeyên Kurdistanî heye û egera derbasbûna hêzên Erebî jî bo navçeyê heye ku her sê sînaryo ji bo Rojavayê Kurdistanê têne pêşbînîkirin. Bi nerîna te berjewendiya Kurdî ji ve her sê sînaryoya Li ger kîja sînaryoyê were parastin bêhtir, ew demana wê tê de bêhtir bin ku Kurd weke netew were parastin. Belê. Destpêkê ez em nebên bersiva hev de rastî ez ê ne bersiva mamosta Norî bidim. Her wiha PYD ne wê yanî ne ev ê ji mamosta Norî PYD bidin naskirin û ne ew ê PYD bi min jî bê naskirin. Belê. Em jî baş zanin dîroka PYD çawa ye û çi kiriye û çi nekiriye. Em tenê behsa îstîhqaqatê Vê lehzê dikin. Em tenê behsa encamên ku rûniştinê dikin. Em tenê behsa berdana girtiyên siyasî dikin. Em tenê behsa Nûrî behsa wa xalên ku niha di dema niha de kirî mamoste kir. Ez têr im, eyn eyn têr im. Ez ne ne dijê gotina wî bêjim. Belê. Ez bêjim yanî vegera jiyana siyasî ye, vegera vekirina mekatibên siyasî ye tiştek ne hindik e bi rastî û ne minetek e ku PYD û Rêveberiya Xweser wexta vê dike ne minetekî xelkê me yê Rojava dike. Ekîd ne minetek e, berdana girtiyên siyasî ne minetek e, yanî ev çişt xuyayî ne. Bes em bêjin lehzê de çi tê xwestin. Yanî ev Ebdulkerîm Omerê ku niha yanî serkêşiya vê mubaderê kirî berî sê meha nedikarî vê gotinê bêje. Nekarî bêje bê qeyd û şert bila alem bê rûniştin. Carna sîraa ku dibe, carna ji başbûyînê nebaşbûyînê. Yanî çiştekê mufredatê zerfên siyasî yên nebaş, carna çitin baş îfraz dike wek vekirina menaxatên Demokratî, vekirina danûstandina navbera wan de. Ez nabêjim yanî mubadere çi ye. Ez tenê dibêjim eger PYD dawa rûniştinê bike bila herin kerem bikin rûnin. Yanî çi çima tu naçî tu rûnanî. Ez ê rûnim ez ê ez ê eyn gotina mamosta Nûrî Hurî we bêjim vegerandina tîfaqa Dihokê, vegerandina tîfaqa Hewlêrê îtîbar teban cenabê Serok Barzanî ne hewcî îtîbarê ye û ez hîme navê wî newê newê di nav van nava de ku bê gotin yanî. Em ne lê dibêjin ev ebeden yanî. Em dibêjin mubadere ku sê pênc kes bikin ji mistewa taban tevlê cihê îhtîramê ne mamosta Ebdulkerîm Omer bila pênc kes mistewa wan were bidin û bistînin. Em nabêjin bila nê mamosta Siûd herê Ebdulkerîm Omer were bide û bistînin. Ev mijarek cuda ye. Cem me ev sînaryatê ku tên gotin, ev sînaryatê ku me kerem kirî gotin ya herî kêmtir yekrêziya mala kurdî ye, pêşmergê Rojava tevlî Ew qesedê tevlî hev bibin û hêzek ji hêzên erebî bikeve navbera sînor navbera me û Tirkî de ev sînaryo ya herî kêm e. Bes ez sedê sed bawer im qesedê û rêveberiya xweser vê tiştê qebûl nake. Belê. Sînaryatê yanî çiqas heye yanî tu hewl bidî ji ber bi rastî ku Tirkî di Efrînê de modelek baş qedimandiba wilo eşkere bila bê gotin yanî heger nimûnek baş qedimandiba ji nimûna rêveberiya xweser baştir Alemê îro sekin bi xwe belkî Tirkî derbas bibe ji rêveberiya xweser baştir be. Belê. Û Tirkî derbas nabe bê murtezeqê DAIŞ, bê murtezeqê Teyaratê Îslamî Tirk derbas nabe. Cihê mixabiniya taban yekê wek Riyad Sêf xwedî dîrokek dûr dirêj bi esker û murtezeqê Tirk re derbasî Efrînê bibe. Piştî li Efrînê dibe mamosta kurê Efrînê ye mamosta Nûrî ne ne yanî ne ez im yê ku nas dike tişta ku na xirabiyê mezin ku li Efrînê tê kirin û guhertina demografî ya ku herî xirab. Tê kirin. Ji ber wê yekê bêjim ku heger qurbanîk lazim bibe ene kesê bike danûstandina de navê tê kirin qurbanî heger ku herê rûnê bê qeyd û bê şert. Eger herê rûnê û bêje rêveberiya xweser cizek ji meşrûiyetê bidiyê de ez îtîbar dikim ji dîrokî jî tê nivîsandin ji ene kesê re. Belê. Sînaryoya di dua sînaryoya danûstandinê bi rejêma Sûrî re dîrokek dûvdirêj heye danûstandinê rejêma Sûrî re. Tişta ku pkk tê de necihî û PYD tê de necihî mehwera sîra'a Sûrî Kurdê Sûrî bibe Tirkiye re. Ev xuyayî ye. Sîra'a me ya sereke û ya esasî bi rejêma Şamê re. Yanî kes nikare bes ev sunaîya nîzam û muarade ji dû de şikestiye ne du şikestiye. Wexta sîra yanî şoreşa Sûrî bero Mislimantî û ber û eskerîtiyê çû ber û destê Siûdiyê û Qeter û Tirkî ket nava de, hingî ev sunaiya muarada nizam hate şikandin. Ji ber wê yekê yanî ne ji mehzûreta danûstandinê bi nîzama Sûrî re. Belê. Hena rîayetek duwelî bê, rîayeta Rûsî bê, rîayeta Emrîkî bê, yanî ji ber dinya tev de niha ser ragihandinê tev de dibêje Beşar Esed wê dom bike. Ez Ez ne ez ne navê siyasî diştexelim yanî ne bi navê partiyên siyasî diştexelim ew ji me bitir belkî wek data cem wa heye bitir bizanin asta rejêmê ji heta yanî Mamoste hêza rejêmê heta Husên, çi astê wateya gotina te berî ku derbasî senaryoya sê bê, ew vexwendina ku KNK'ê pêşkêş kirî ji aliyên Kurdî re vexwendineke rast û dirust bû? Ez nedibêjim yanî Ebdulkerîm Omar bi ewa xwe rojnamevanî de got em ê du çita bikin eyn ji bo atmosfera siyasî bê xweşkirin, berdana girtiyên siyasî, Baş e. vekirina Bine partiyê heta partiya. niha bine heta niha me min îro kombînek me hebû di meclîsê de me peywendî bi hundir re kir bi hevalê xwe re kir. Heta niha Heta niha ew destpêşxerî, ew mubadereyê ku dibêjin PYD, heta niha wa mu'temerê sahafî û î'lam. Kîtabekî xetî, du lijnak çûye bi ne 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 tiştekî cedî tune. Propagandak î'lamî ye. Em jî nikanin berra propagandak î'lamî din herin di bin kon de. Wisa nabê bêqeyd û bêşert. Bila cedî bin, bila cedî bin. Bila pênc qiyadat sefil ewel YPG derkevin mu'temerekî sahafî bikin, ê me em ê pênc qiyadat sefil ewel jê re bişînin. Bes xelknî yanî xelknî musteqil derketî ji xwe re tiştek mubadera ser î'lam wisa nabê wisa nabê gereke ceddiyetek di mewdûê de hebê. Belê. Kerem ka mamoste Husên. Berdewam be. Belê tiştê belge derxistîn ew yanî ena saziyên wan çiqas bawerî bi wan nebe û çiqas ji hûn meşruiyeta wan nabîn bes saziya wa ew meclis teşrî'î ya ku Cezîrê de ew de derxistin yanî merçûma yekê sala 2019 derxistin vekirina mekatibê partiyên siyasî yê ku bên ruxsat yanî wek belge derxistine. Ez nevê mamosta Nûrî ez nevê dibêjim ez dibêjim yanî eger siyaset eger siyaset ne be nebûna ez zanim wela ez têroka yekîtî dizanim çon mamosta belê çon ew bikin vegerin yanî yanî me em dişopînin tişta ku dibê. Ez dibêjim senaryoya sisê yanî ev senaryoya ku niha dike yanî ya ku bê qeyd û şert ya ku bi navê zimanê Sûrî Kurdê Sûrî tê axaftin û peyedê îhtîkara îhtîkara biryara siyasî yan Kurdê Sûrî dike. Kurdê Sûrî jî dikarin daxuyaniyê xwe derxin di vê derge di vê derbarî de. Ez nizanim rastî yanî gereke ew bêje ew datayek ku gereke cem yê ene kesê hebin yanî ka heta çi astî danûstandine bi Amerîka re ka çi astî danûstandine bi Tirkiyê re mewdûa evê hejma ku Tirkî bikê ka heta çi astî danûstandine bi Rûsya re yanî ez dibêjim yanî wek komîtekê wa çûbû Rûsya dîtibû. Ez dibêjim sî hemî sînaryoyatê ku danûstandinê di rewşa Sûrî de vekiriye, yek bi yek yê kêm xeter tu dest pê dikî heta tu disekinî yek di xetera wê herî mezin dawî ye. Heger Tirkî di Efrînê de îltîzam qewanînê wek dewle muhtele Sînaryoya herî baş mamoste Husên, sînaryoya herî baş ya ku nêzîk ji berjewendiyên Kurdî kîja ji we ye? Vegera rijêmê, derbasbûna Tirkan, belavbûna hêzên Erebî, kîja ji her sêka ye? Me me eyn ji te re min got yanî yekrêziya tevgera siyasî ya Kurdî. Tevgera siyasî dê ne alî kî mamoste yekrêziyê. Ji her sê sînaryoya berjewendiyên Kurdî li gel kîja alî ne? Ez ê bêjim eyn ez ê bêjim yanî hêzek Kurdî bê avakirin yanî hewldan bên kirin zayed hêzek ji van fesailên Erebî yê kurê minteqê bê avakirin û di bin debtek Emrîkî de bê ev sînor sînora navbera Rojava û Bakurê Kurdistanê de bê dagirtin. Baş. Mamoste Fawaz? Wala ez dixwazim hinek tişt behs bûn ez jî nerîna xwe wek dibînim yanî yek jê yanî ew diyaloga navbera rejîm û hêza Sûriya Demokratî ya ku rêveberiya xweser a dibe. Her diyalog baş e yanî bi her aliyekî bi yek berjewendiyê xwe karibe bi cî bîne baş e. Lê ji alîkî dive ne rejîm ne rêveberiya xweser ne serbest in, ne xwedî biryar in di çareserkirina ew herêm wek tê xwestin ji aliyê wa ve. Bi rastî hêzên mezin henin bê hevrêziyê yanî hemahengiyê bi wa re, bê tensîq bi wa re tu îş nabe. Di do, yanî îro ro me xwest nexwest Tirkiye dewletkî xwedî rolekî mezin û haziriyê xwe mezin kirine ji bona dijîtiya yanî hebûna leşkerî yan pkk wek ew dibêjin ya ew jî tiştin wa hene û qebûl bûne wek me berî niha got ji aliyê Amerîka re. Ji ber wê taban yek heye tekîd di do ser xîlaf nabin yanî mesela hevrêziya kurdî, yekgirtin bi hev re ev her rola xwe dide beramberî dinyê tevî û ez her tim dibêjim yanî di mesela 2004 de dema kurd û bi hev re rabûn cara yekem bû alemê tevê bihîst ino ev kurdê sûrî tera tiştikî mezin in ne tiştikî biçûçik in çawa rabûn dijî rejîmê. Îro ro tê xwestin ew hale bêyî em şert û mercal ber hevdû deynin, wek mamoste Nûrî jî got divê ev tiştaya bibe yenî û ay didi xuyanîn ew enekesê hazir ji vê meseleyê re yenî û rêkeftina Duhokê jî heye. Bi rastî îro ro dewlet hene. Ew dewlet divê em ji bîr nekin yanî hevrêzî lazim li gel wa be ana baş jî yanî ew şandin çêbûn Ferensa û Rûsya û îro Amerîkan jî di bazarê de bi xurtî ji bo rewşa kurdî. Kurd îro îro ne ne ew ne rejîm ne bi tenê ne halak tertîb dibe yek karibe vê lewhê bixwîne yek karibe bi lîstokvan be di melebê de û tê de îş bike û a derece yek A îro ro hîn jî dibe em rexnê dikin, em nerazî ne, mesela şert û merca, mesela mekatiba û girtiya yanî nema wextê wê ye îro ro xelk ser sînor in hazir in derbas bin, em jî dibêjin ka pehra min çiqas û ne ez didim te û nadim te û min ji xwe re ava kirî û a min û ne a te ye. Îro ro hemî herêm li ber niga mumkin e Here û têkeve alozîk mezin de û xerabî û penaberî û alem. Roja ewil fîşek biteqin, roja dua nîv melyon kes wê ser avê bin û ser sînora bin û xwe li sînora xin. Yanî îro ro tê xwestin ev nîqaş nizanim em yanî nîqaşa kurdî kurdî yanî her bûyî ke ino ew Yanî mudaxelat û ser Facebook û ser va hawa û em dikevin qirka hev. Keko yanî îro ro mecal di nîqaşê tune ille ille yekgirtin. Baş e mamoste. Ji ber çi PYD madem ev da vexwendin ji aliyê wê ve bû hevalbendên wê. Ji ber çi bi navê KNK'ê kir ne bi navê xwe kir. Mebest jê çi bû ku bi navê KNK'ê kir? Xwest şerîetê bide çi aliyekî? Cem jî cem jî ana hinek jê pesnê wê didin, hinek nivîskar jî, hinek rewşenbîr jî li ser em dixwînin di ragihandinê de ez ne ne durist dibînim. Yek xwedî nerîn be û û wê tişkî bike dibîne îro ro ew desthilat e, ew berpirs e di ber jiyana xelkê, di ber hebûna xelkê de ew îro ro ew heqîqeten alîk de heye opozîsyon e navê ene kesê nerazî ye baş e. Texeyo em di xeterê de ne em di ziyanê de ne li hemî dewleta wa ye. Yanî dema dewletek dikeve eziyetê dibîne wa hêza civata çêdike ewro te dî Omer Beşîrê Sûdan em ne yanî pê tînin wek Mîsalekî baş dike tişkî lê dema dibêje hemû hêz û partî werin em li hev rûnên ew tişkî durist e di di yanî şeklê xwe yê am de yanî forma xwe yê tewe. Îro ro tê xwestin mubadarak ceddî. Ceddî û wa xwest nexwest jî talî jî wê hêza eşaîrî jî hebe Ehmed Cerba, wê pêşmerge jî hebe û wê xeyr jî hebe û wê ew jî hebin. Lê bi çi şêweyî ew li gor lihevkertina lihevkirina Amerîkana û Tirka karibin debt bikin yanî wek tê xuyanîn debt jê lazim e. Pê nerazî bê ev proje were cebicî Na wê bi cî bê bes îca çima em wê wextê winda dikin û çima em ne li hev in em û xelkê li hev in. Em û ereb li hev in, em û eşair li hev in, em û mesîhî li hev in, me îhtîramî rêz û îhtîram ew jî pêkhateyê welat in. Lê çima em bi xwe bi xwe Nahîna me li hev nekirî, ew diyalog negihayî tu astikê baş. Ew gazin dûr de ye. Baş. Mamosta Nûrî, ev proje derbasbûna leşkerê roj heta çira deyekê kar li ser hatiye kirin. Hişten ew proje li der e yan jî hatiye jibîrkirin? Zanê gelek têkel bû. Belê. Wisa nabe. Yanî ewela PYD xwe nekirî mesûliyetê û ser navê keneke û heta niha keneke çi nekiribû illa va mubadera kirî. Û xêr keneke yanî PYD çinkê nav li xwe neyî Quwat Sûriye Dîmoqratiyê û Meclis Sûriye Dîmoqratiyê teherrub min el mesûliyê wela keneke yanî gavik ceddî bere kurdayetiyê Îran û Sûriya nahêlin PYD bajû. Nahêlin bavê jî. Belê. Û eslan faylî Sûriya di destê Tirkiya û Îranê de ye. Çar paytext dagirê kerê Kurdistanê hebûn niha mane dû. Bexdad û Şam heliyan. Neman. Tehran heye, Enqere heye. Wê tebxak bibe niha serê Kurdan mestir. Bi hicetê Cebheti Nusra êrişî ser nizanim Cêşil Hur dikir nizanim çi. Wê niha Idlibê bi Şerqil Furat bigurin. Niha Rûsye û nîzam wê li Idlibê bidin, Tirkiyeyê derbas. Ev hewldanê Amerîka, ev hewldanê te kerem kirî ê me wek pêşmergê roj yan leşkerê roj û bi rastî yanî di va panzdeh rojan de gelek tetewurat di nav leşkerê roj de jî dibin û planek cedî heye. Planek cidî heye. Em dibînin çawa meselan Tirkiye derbasî nav Efrînê bû û mîlîşyatin çekdar birin û xelk talan kirin, eger rejîm derbas Cezîrê bê wê mîlîşyatin çekdar û eşaîrî bînê, rewşa Cezîrê wê ji Efrînê xerabtir bê. Ji niha de di vê mehê de Eşaîrê Cezîrê 28 konferans kirine, 28 mu'temer eşaîrî kirine û xwe hazir dikin çawa Heyfa Hecîn û Şeddadî û Dêrizor û Reqqa û û Ên Îsa û Heyfê vedin Heyfê. PYD di va heft salna de em kirin dijminê cîranê xwe û Sinnî hemû. Belê. Îca bedîl Tirk derbas bê Ne baş e ne? Nîzam der baş bê ne baştir e. Tiştê herî baş eger PYD bi serê xwe ye û eger ne yê sîrê Tehranê û Şamê ye bila qebûl kê leşkerê roj derbas bê. Semmam el Eman ji Rojavayê Kurdistan re leşkerê roj e. Ne tu pênc nefera teyîn kê herin ka me û enekese li hev bînin. Bila leşkerê roj derbas bin. Leşkerê roj dermanê Rojavayê Kurdistanê. Baş e mamoste wext min gelek min reme. Belê. Dawîn pirs û bi kurtî, metirsî li ser pêşeroja kurdan heye yan ne? Eger eger wisa bê her tim PYD dervayî mala kurdî bê û eger propagandak wisa bikê û eger nehêlê hêzik kurdî 8000 leşker derbas bin ax û namûs û şeref û mal û milkê xelkê Rojavayê Kurdistanê biparêzin, wê mexawif gelek, Mamoste Hesen heman pirs. Metirsî li ser doza Kurdiyan ku li ser Kurdan heye di pêşeroj de ne bi kurtî? Belê metirsiyên gelkî mezin hene bi rastî û ne metirsiyên yanî yanî û ne wê qonaxekî de bi wê gelkî dûdirêj bikê ev çîroka hanê. Tirkî wextî derbasî herêmekî dibe zû bi zû dernakeve bi rastî yanî van nimûnên gelkî hene xuyayî ne. Belê. Ez tenê tu dikarim bêjim yanî mejiyê yanî mejiyê partiyê me yê siyasî yê kurdî tevayî mejî medenî ne, mejiyê PYD mejî eskerî ye. Heger qurbanî mubaderen û tiştin tê xwestin ji bo wê yekê ê me birê xwe dine enekesê em bêjin ev mubadere ji te tê xwestin. Baş. Ez bêjim heger qurbanî heta navên enekesê navê pêşmergeyê rojê qurbanî va jî bên kirin bo parastina Rojavayê Kurdistanê gerek e bê kirin. Baş e. Mamoste Fawaz heman pirs. Metirsî heta çi radeyekê heye yan ne? Heye mixabin yanî û qurbanî jî wê bê danîn bes tesewira min ev Tiştê lihevxistina çêbibe di herêmê de û ew tertîbik nuh tê kirin, wê Kurd dawî jî bigên astikê baş tesewira min lakin qurbanî bir çavê min heye. Belê temaşevan nêje di dawî de gelek spas ji bo mamoste Nûrî Brûymo Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê û gelek spas ji bo şirovekarê siyasî Fewaz Mehmûd û gelek spas ji bo siyasetmedarê Kurd Husên Qasim Ku li gel min bûn gelek spas ji bo wê jî ku hûn temaşevanê me bûn ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.